Serkeftina Trump ji gera via Erebistana Siûdî, Îmarat û Qeterê. Erebistanên yek trîlyon doları, Peymanên 1.2 trîlyon dolarî. Emirates Peymanên 1.4 trîlyon dolaran. Bir tevahî ise 0.6 trîlyon dolar, bir qasî ise 0.6 milyar dolar. Bûdceya salane Îranê 6 milyar dolar. Yanî dîse rojan de Trump pereyê ku Îranê dî 6 salan de bi dest dixe, berhev kir û anî welatê swe.